Di mijareke din de li bazara kantona Reqqayê gelek welatî besteyan ji xwe re datînin da ku bi riya wan debara jiyana xwe bikin. Besteyên ku di bazara kantonê de tên danîn gelek cûreyên fêkî, şînatî, xwarin û lîstokên zarokan dihewîne. Tevî ku ev beste pirsgirêkên rê an jî rêgirtinê çêdikin lê gelek welatî hene debara jiyana xwe bi wan besteyan dikin. Xwediyên besteyan an jî xwediyên besteyên şênatiyê têkildarî keysbaziya ku bazirgan dikin gilî û gazinên xwe kirin. Dema ku em dest bi karê xwe dikin, em her cûrên şînatiya datînin. Piştre em dest bi firoştina şînatiyên xwe dikin. Bi rastî em gelek caran zehmetiyan di firoştinê de dikişînin. Ji ber ku em şînatiyê bi leyreya Sûrî difiroşin welatiyan, lê dema ku ji bazirganan dikirin em bi dolarê Emerîkî dikirin. Ev yek dibe sedem ku xisar li me bê, ji ber ku dolar jî carna bilind dibe û carna jî dadikeve. Em bi hêvî ne ku çavdêrî li ser bazirganan zêdetir bibe da ku mafê tu kesî neyê xwarin. Rojna em bi zorê debara jiyana xwe derdixin û rojna jî em dixisirin.